Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama ol û jiyan dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me berdewama xeleka çûnî li ser her pênc giringîn ola. Dema ku em dibê her pênc giringîn bêgoman parastina ol û parastina can, parastina mal her wiha parastina mêjî û ya dola mirova. Bêgoman ola Îslamê gelek guhdan daye vê mijarê. Ji bo vê yekê rê û rêbazin giring û rengîn ji mirov re daniye da di riya va rêbaza de karibê parastina va her pênc giringiyan bike. Ew rê û rêbaz di riya Qur'ana pîroz de ye, her wiha qewêtî û sineta pêxember silavin Xweda lê. Ev temam ji ber ku ev her pênc giringî kelpîçê bingehî ye ji bo avakirina civakek xweş, serrast ava bike. Mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner her wiha nivîskarê olî. Em ê va pirsê xwe temama jê bikin, em jêr dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te bê Seyda û Xwedê ji te razî bê û ez şukrê te dikim û ê qenatê Rojava ku em hatine vê bernamicê û înşallah em tiştkî bi fêda ji û ê ku li me dimeyzênê û ku ê hisa me dike em ji wan re bêjin. Ji xwe dîsa jî tu bi xêr hatî bername me mamoste Ebdilhemîd, lêkolîner û nivîskarê olî. Di xeleka çûnî de em gihaştbûn parastina can û tu dawiya xelekê digot te anî ziman rengê kuştina mirova. Em gihaştin beşê kuştina bêhemd yan ya şaş, bi şaşitî. Kerem bik mamoste. Kuştin ya ku bêhemd e û şaşîtiya ev ya di dua bû ku me em tê de me ku em ê pê riştexilin û helekê musaeda me nekir. Xweda dibêjê dibê ê behwermend. Û ê ola misilmaniyê. Çê nabe yekî bi hewermendî ola îslamê bikujî. Illa wextê ku bi şaşî bî û bêhemdî bî. Wextê ku bi şaşî û bêhemdî bê ew nayenî hinekî texfîf ser heya û gunhî biçûçiktir ji wê ku qesden ê bi hewermend dikujî. Xweda çi dibêjî? Wema kana li mu'minin en yeqtule mu'minen illa xeta'en. Wextê bi şaşî bê hine wê bê ne bi hemdên bû û bê hemdî bû mafî mane wextê bê hemdî te jî kê bes te texsîratî kiriya. Madem kî te texsîratî kiriya divê te derîba vê texsîratî bidî. Wemen qetele mu'minen xeta'an. Wextê ku te bi hewermendekî misilman te kuşt, du tişt ketine sukura te de. Ya ê tu jî bi hewermend bî, di do ketine sukura te. Yek jî heqê Xweda ye û ya dî jî heqê ê ehlê ê ê ku te kuştiye. Heqê Xweda çi ye? Men qetele mu'minen muta ve men qetele mu'minen xeta'en Fetehrîru reqebetin mu'mîne. Te yek ji dinyayê derxist. Ew yek bi qedr bû û bi qîmet bû li cem Rebbil Alemîn. Te ew hat ji dinyayê derxist divê têkî bixê dewsa wî de. Tê çilo yekê xê dewsa dê yekê ku ebd bê û bê serbestiya wî nebê tê wî na bi îtîbar ew jî kê teqrîben hema di diriya mirinê de ya tê wî azad kê û tê wî serbest kê ji dêla ku wî yê ta wî dinyayê derxistiye. Ey îro Umam Muttehîde û evna dibê ebd nemane. Madem kî nemana tê tê tiştgarê li mala xwe rûnê tibê qey wela ebd nema ma ez ê çi kim? Rebbil Alemîn bê wextê ku ebd neman tiştekî dî kete sukra te de. Çi tişt kete sukra me de? Femen lem yecid got te ebd nedîtin fesiyamu şehreynî mutetabi'eyn Evê ku te kuştiya erê bê hemdî te ya bes qedriliye cem Xweda. Madem kî Xweda ew çêkiriya kes nikarî wî bikujî wî ji dinyayê bibî ille ku Xweda wî bibî. Femen lem yecid fesiyamu şehreynî mutetabi'eyn Divê tu deh heyva rojî bigirî. Ew her du heyvê got rojî digirî dûv hev de. Çê nabê dua deh heyva de tu biftirê illa wextê ku dorûrek çê bibî û uzrekî gelkî mezbût çê bibê Tu fitirî yanî mesmûh a. Lakin bê uzr tu fitirî çê nabê divê tu deh hîva bigirî. Te gihayî 58 roja û te got îro ez nikarim rojî bigirim. Xem nake ez ê piştre kirim. Divê tu dîsa dest tu vegerî ji ewil va Ji nû ve dest pê bikî. Ev ve ji nû tu rojî bigirî. Ev heqê Xweda ya. Itqu reqeba ew siyamu şehreynî mutetabiîn. Ma çi ma heqê ê gota û ku hete kuşt. Li'enû te texsîratî kir, divê tu vê texsîratiya xwe tu bidê. Te yekî giran buha cem xwe da te te ew kuştiya. Yekî bi qîmetlî û qedirliyê te ew ji dinyayê derxistiya. Evê ku te ew ji dinyayê derxistiye xwediyê wî hene, zarokê wî hene, ehlê wî hene, pismamî wî hene, divê tu wa razî bikî. Çilo ez ê wa razî bikim? Divê tu xwînê bidî. Xwîn çi ya? Xwîn xwe Resûlullah gotiya, pêxember gotiya û eshabî wî na gotina. Xwîna yê ma çiqas e ku ez bidim? Meseleke cem ereba dibêjî elî tarif demû iqtilû elî tarif dîtû iqtilû ê te te ev na xwîna wî ya tu nikarê dibêjî wela min kuşt. Xwîna wî çiqas e? Dibê wext xwîna wî ê xwediyê deva wê sed devî hîtî. Ê ku deve nebin weke Efrîqa me Efrîqa çêlek li cem wan e. Tê 200 çêlek hîtî. Ê ku meselen çêlek cem nebin li çol xeraba û li va da dibêjinê bedû pez cem wa ye. Tê 2000 mehdî. 2000 mehdî. Ê ku na çêlek hene û na mih hene û na deve hene. Pere na tê hezar dînarî dî. Dînar çi ya? Dînarê îslamî zêr a. Wezna vî dînarî çiqas a? Çar gram û nîv in. Wextê hezar a maneyê tê çar kîlo nîv zêr tê. Meyzê bê te çi yekî te wilo te îstihtar kir, te bi telefona xwe diştexilî û te hej rê nema, te lêkî qeliband. Meyzê bê çiqas cem Xwedê bi qedra. Çar kîlo nîv zêr tê dî. Çar kîlo nîv zêr çiqas e îro? Îro kîloya zêr, îro gramê zêr bi milyon û 216 hezar heye. Mana wêna vê xwîna vî xwîna vî însanê ha vî mirovê hay bawermend gota ew ji dinyayê derxist divê tu 5500 milyonî tu bidî. Perê Sûrî 5 milyar û nîv tê bidî. Wextê gotibê na zêr jî ceminîna zîva tê 48 kîlo zêr dî. Meyzê a 48 kîlo zîv tê dî. Meyzê bê ev însanê gote ji dinyayê derx ev mirovê gote ew ji dinyayê derxist bê çi qedir liye cem Rabbil Alemîn. Divê vê cem tu bidî. Ma vî mana wextê ku vêca ew hinekî ehlî wîna ji te re bixefifênin ne ne muşkîle ye. Lakin ev xwîna wî ya dikevê skura te de heta ku Reb Xweda te efû bike û te te bibihûrê û rûpelê te spî bike. Çima? Li'ennu ê ku Xweda ew daya çê nabê gotibê filan 10,000 hatine kuştin, 5,000 hatine kuştin, 5,000 hatine kuştin, çilo te hate kuştin? Ma te ew çêkirina. ومن أجل ذلك خدات بيجي من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها. Fekaennema ehye ennase cemî'en. Feîzalîk em ji ware dibêjin û ji va ê ku ku seyara siwar dibin û ê ku meselen hej xwe nînin ê ku sîlah sevan dikin hej xwe hebin hûn kesî nekujin û hûn kesî ji dinyayê dernexin lê eno ê ku we derxist wa tiştekî mezin kir û Xweda di we nabihûrê û ehlî wî jî di we nabihûrin û wê uqûbeka mezin ji we re ê felîzalik hej xwe hebin. Ev yek jî ye. Ya dîtirê li'enno ev mirovê hana bi qedre cem Xweda Xweda dibêjê dibê inu hinek hena xwarinin heya ya Musulman ya behwermend xwarinin heya ew xwarin wextê got tu bixwî wê tesîrê canê te kê wê te'dê li canê te kê yan wê te'dê li behweriya te kê. Madem kî wê te'dêl behweriya te kê ya te'dêl li canê te kê dûrî wê xwarinê here. Lê eno ez dixwazim ku tu bimênê di dinyayê de û tu nexweş nekevî û tu bimênê û emrê te dirêj bibê û tu emelê qenc bikî. Çi ye? Inne Rabbil Xweda dibê çi dibêjê? Dibê innema harrama innema harrama aleykum el-meyta Ya mir sewala ku miribê ya ku fetisî bê çê tu naxwî dûrî dûrî keva. İnnemâ harrama aleykum meytete ve deme xwînê tu naxwî xwîn ve lehmel xinzîr memnû'a lehmel xinzîr tu naxwî. Tiştkî dî heye û ê ku hate gurandin û navê Xweda ser nehate gotin û hate gurandin ne ji bo Xweda hate gurandin ji bo xeyrî Xweda hate gurandin ew jî çênabêt bixwe we ma uhille li xeyrîllahî bihî ev na tesîrê li dîn li behweriya te dike madem kî tesîrê li behweriya te dike divê tu dûrî bikî we ma uhille لغير الله به لغير به لكن يا أخي يا يا سيدا أز مضطرم وأز فقيرم وتشتك جمنينا وأف وتشكا هانا الفيديا وكا قو عبد الله بن مبارك درك يشو الميزان سرتن قوي مريشكا كمريا وما يك جوي مالك دركت وحتى أو مريش بر وێش خۆرچێکێ چوو جەم مالی گوتی ئەف چی ئەف وی چی والله هەمیشە ئەف ئیرو سێ چارو مەخوارن نەخۆری ئەمژ نیە تامرێ ئەم ئەمێ خون خۆدیش مەرە حەلال کریا فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه فإن الله غفور رحیم فمن اضطر غیر باغ ولا عاد نگو ت گور کیفا خو بخوی نه ت مجبوری ت بخوی ان الله غفور رحیم تا گناه کر لكن وی خودی تا عفو کی تا عفو کی اف جی کی جی بوی گو اف انسانی خدا پارستنا وی کریا و خواستیا گو جانی وی و ژیانا وی دنیای بمینی تشکی دی جێرە دبیشی دبێ وەختێ گۆتە خوار نەگوێنی خوا ت بخوێ بێ حەساب لأنو دوێت هەیش خوا هەبی لأنو پشتی ئەف خوارنەها کێفاتە ژیر هات و تە خوار و تە پێ حەساب ممکن ئەو خوار بەلایش تەرچکی مادەم کی گوێ بەلایش تەرچکی گەرەک ت زیدەی خوا نەخوی حەدەکی معەن ت بخوێ دلێ خۆ بگرێ حەدەکی چت بێژی خۆدا چ بێژیم دوێ وەکولو وەشڕەبوو ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين لانه وقتی گوتە زێدەی خوخار ممکنە تنە خوشکەبی و خدا رسول الله چی بيجي پیغمبر چی بيجي دبي ما ملأ ابن آدم وعاء شرا عليه من بطنه افراغ داگرتێ و ئەفراغا عانا دبی شەر ژێرە أريد بشر جيرة فإن كان ولا بد فاعل لكن تبي أذكر من نفس أخوة نعم بخوة. خوارنك خوش هاتية برتا بخوة لكن تبي حسابي خو بكي. إنه تبخي دا تعدلت نوي وتنخوش نكفي وتنشي سر تختورة وتشوف رجكي تنمري. چلو أشوم دبي معداتا بربي سيقت سيتي فثلث لطعامه خوارنيرا ثلث لشرابه ثلث لنفسه. Ne got bêhna te biçikê te me karê çi bikî. Bi vê terîqê Rebbil Alemîn Xweda dixwazê got li dinyayê bimînî û tu dixwazê tu bi afiyetê bimînî û bi sihetê bimînî û tu ji dinyayê dernekevî. Ma tiştekî dî seyda. Tişkî dî ew jî ola İslamê gotiya. Inu tu bi qedrî û xeyrî te jî bi qedra. Û win cem xweda gelkî bihana. Te dît ku li welatekî ew li cihekî nexweşîk lê derket. Ew nexweşî vegirtina. Dibê ez ê çim nemişkine dibê ola İslamê dibê dibê na neçe. Neçe wir. Lê tu çûyî heyet nexweş kevî. Ê ma va nexweşî li vir ez dixwazim ez herme deverke dîtirê dibê wext divê tu jê jî dernekevî. Çima tu jê dernekevî? Belkî tu çûyî te ew nexweşî xwe re bire deverke dîtirê. Wextê ku ew nexweş ketin manê ku gunhê wa kete sukra te de. Û tu bûyî mesûl cem Rebbil Alemîn. Yekî dî dibê na yanî tu nexweşiyê wilo li nav xelkê bela nebûna lakin yek heye nexweşa û nexweşayî vegirtina. A wê wextê ku nexweşiyayî vegirtina ya filan dihay ji xwe bî. Wê nexweşî nehêle ku bigihê xeyrî te. Nehêle ku bigihê xeyrî te. Belkî tu xwe li ber digirê xeyrî te xwe li ber nagirin. Giha wê tu bûyî mesûl. Tu bûyî mesûl. Felîzalik dibêjê in wextê Resulullah dibêjê dibê îza semi'tum at-ta'una weqa'a fi ardin fela teqdimu aleyh. Ve îzâ weqa'a ve entum fîhâ felâ texrucû minhâ. Jê dernekevin. Taûn ew jî kemaradeka nexweşîka vegirtina û dibê weka got dibêjê dibê weba weka weba ê gon hal cema derdiketin el kolera korona berê zemanekî webaek hebû digotin de xurî Ha digotnê cu derî ev cu derî ê ew xorî jî vegirtir bûn wextê ku yek wê xoriyê ket divê tu dûrî xelkê kevî û tu bikevî İslam dibêjin dibê çi û misilmanî dibê çi dibê el hecr sihî û dewletî jî niha dibêjin el hecr sihî inu ê ku nexweşiyeka vegirtin ket wî dûrî xelkê bikin û xelkê dûrî wî bikin man cihekî ku nexweşî lê derket Divê hûn ji wî cihî dernekevin û newne wî cihî. Rebbil Alemîn dê Resulullah Xweda pêxember çi dibêjê? Dibê la yurîdenne mumridun ala musih. Ev di wextê wa de deveh gurî dibûn. Gurî dibûn. Fe wextê ku gurî dibê dibêjê ê ku devihî wî gurî bin ne devhê xwe nebe cev devereke dîtirê ku devihî wî paqij in. Lê eno ew gurî bûn herê cem wana mesûliyet dikeve sikura te de. Lîg'in Xweda dixwaze pare vî vê nefsa vî canê însan û vî rihê însan vî mirova biparêzî lê dalek gotiya kuştina wî çênabî û çênabê tu jî xwe bikujê ya însan û çênabê ê ku xelete jî û bêhemdî jî bikujê divê bê bê muhasebekirin û xwarina ku tu zanibî wê te'dêl tekî divê tu nexwî û dedî ku nexweşî li deverkê derket û ew nexweşî vegirtin bê divê tu neçî wî cî. Wextê tu tê de bê divê tu jê dernekevî. Yek hebû wefdek hate cem Resulullah ê û dibêjin wefdê Taif bû. Ew na bi nexweşîkê heye dibêjin mera dilcûzam yanî weke gurîbûnekê ya. Ew du gurîbûn dineqilî dineqilî ji Resulullah re gotin go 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 bernewî. Ne go ew ji xwe tirsa go xetê bê û bikevê nav sahabiyê me de mumkin e êş bikevê wana de. Go inna qed bayanaka fercih. Inna qed bayanaka fercih ne wecema. Ev najikî dibêjî çima hedîsat Resulullah bêjî dibê we firre mîne li meczûm kema tefirru mîne li esed. Xwe çilo tu şêr baz didî û xwe dê alîkî wilo ê ku nexweşiyayî vegirtin bî dûrî be. Tu xwe dûrî nekî tu jî gunehkar dibî. Û wextê ew jî xwe dûrî neke gunehkar dibî. Lê eno divê wextê ku Xweda ev rih daye te û ev can daye te divê tu hey jî hebî. Tu hey jî hebî û ev tu nexweşiyê bi ser de newênî û tiştê ku medarê lê bikî tu bi ser de newênî. Ev ya di duaya hifiz. En-nefs. Seyda. Mamoste ji xwe parastina dola însan yan ku em jê dibêjin hefzun nesil. Ola Îslamê çi nerînê li parastina wê dinere û çi giringiyên parastina hefzun nesil ji bo avakirina civakek paqijî serrast ava bibe? Xweda Dixwaze ji me re ê mexlûqata û ê ku ew çêkirine ji me re zêde bibî û pêxember dixwaze ji me re ê ola îslamê ew jî zêde bibî. Lakin wê çilo zêde bî? Divê rêk hebe rêka saxlem û rêka şerî û paqij ji bo ev zaroyê ku bên di paqijiyê de û di tahiriyê de û di rêka minasib şer'î bên. Ne dirya bê şer'iyê de. Velîzalik got zewac. Zewac şer'and û emrê bi zewacê kir. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. سيدا شركات عالم أغلب شركات ده صالة بين صالة فشلن إلا شركة زواجي. وجعل بينكم مودة ورحمة. شێست ساڵی دمێنن 50 ساڵی دمێنن پەڤرە دمێنن. 70 ساڵی دمێنن پەڤرە دمێنن. ئەنها هاتە خویاکردن ئنو یا گو گلکی رند و برند شرکا زواجیە. هەتانی بمرنێ. ئا حتا بمرنێە و نسبا نەجاحا وێنە 70 75 في المية. فبالتالي ئەڤنا وجعل بینکم مودة ورحمە. رسول اللە دبێژێ دبێ چ؟ دبێ یا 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 خۆرتا وا خۆرتن و یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج ئێگۆ کاربێ بزەوجی و قودرەتاوی مادیەن هەبێ و قودرەتاوی جەسیەدیەن هەبێ بەشۆر بزەوجی. چما دبێ وەختێ گۆ تزەوجی تریا خۆ هەر ناگری؟ و تل ژنی خەلکی نامەیزینی. یانی گوهاستن دبێ سەدەما گۆ مرۆڤ ژ بێ شەرعیەتا دوور بکەوێ. بێ شەرعی ناکی. ومن لم يستطع دبێ ئێگو نکاربێ لأنه والله قدرتا من نینە ئەنکارم. قەلەنا من نینە نەختا من نینە. فعليه بالصوم لازمە رۆژی بگری رۆژی چما دبێ رۆژیت بێ مرتال نەقەباوی و نەقەبا تشتێ نەباشتە و تشتێ نەقەنجیدا لأنه ئەو نابێ جەوی پرۆژیا خۆ فکرێ و بە نفس دەنا خۆی فکرێ و بە جانێ خۆ فکرێ هایش وا تشتێ دینێ بێ حتا گۆ خۆدا ڕێکە ژێرە ڤەکەی و زەواجاوی چێ ببی. ئەرێ مامۆستا یانی مە فێم کرد ئونو ژ بۆ پاراستنا دۆلا ئنسان ژ دنیایێ قوت نەبێ خودێ تەعالا ئان ئۆلا ئسلامی di riya Qur'ana pîroz de her wiha quwêtiyê pêxember de rê û rêbaz danîne ku zurriyeta însan dola wî ji dinyayê qut nebe. Xwesteka Îslamê bi vê temamê avakirina civakek serrastî paqij lora ew zarokê ku di riya helal de di riya guhastina Di şer'î de çêbibin wê civakek serrastî paqij be. Ema Xwedê Teala di wî milî de jî û her wiha Pêxember jî aleyhî selatu weselam bêşer'iyet yek ji wan zina qedexe kiriye. Lê li vir pirsek dikeve wê navê de. Em dinerin di civaka me de, di civaka me de Mirov hene xwe diparêzin ji zêdebûnê. Di riya heba de, di riya tişna di ser desê textora wek gotî dibê meselen du zarokê me hene em nakin sisê. Ola Îslamê ji mewanê el-hem re erênî dike an dibê guneh e. Êk hate cem pêxember. Aleyhi selatu vesselam. Got ya Resûlallah min jinek dîtiya xwedî êleta mala wê xuya ya û ew jî qedirliya û xweşika û ez dixwazim ku ez wê bênim tu izna min bidî ez ênim bes tiştek lê heye. Got çi tişta? Got zarwa nayêtî. Got na. Ê ku ê sahabî kêfa wî dihat, piştî fetrekê dîsa hate cem Resûlullah, çend rokî dîsa hat. Got ya Resûlullah me pîrekeke wilo dîtiye, wilo min dîtiye, ez dixwazim got ez nan bidî ez ji xwe re bînim. Got bes zarok jê re got na. Cariya sisiya hat nêw jê re got Resûlullah got na û çi got? Got tezewwecul wedûdel welûde. Ya got Zaro çê bibin ya got xweşik bî û bêhn ferah bî û bi emrê te de bî û tu lê mêzênî bêhna te pê ferah bibî û zarwa bînî. Çima zaro dibê roja qiyametê ez ê xwe bi we bînim li ser enbiya û ez ê fexra xwe kim bi we. Fe innî mukathirun bikumul umeme yewmel qiyame. Wextê ededê we ê ummeta min jimara we gelek me ez ê xwe ser enbiya re bînim û ez ê fexra xwe bi we kim û we ev ummeta me ev qa alem û ev qa jimar tê de çêbûne. Hê vê hinek tê dibê ma belkî ya exî wextê zarokê gelek bin wê belkî feqîrî bi ser me de bibijê na. Ewelen rizq li Reb Xweda di wextê ku da wî ew rizqê wî şînî. Ya dîtirê em di tişt cema hene. Tehdîd inu bi mana inu wela xeyo em zaroka nema tînin. Ew di İslamê de memnû çê nabît zû bikî. Lakin tanzîm heye. Tanzîm çi ya? Inu wela men ha zaroka anî piştî du sal dî em yekî dî ênin, piştî çar sal dî em yekî dî ênin. Li gor dana xwe. La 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 ne ne muşkile ya. Manayê te neziman. Wextê ku te neziman diya la muşkile ya. Lakin çima inu ev ê ku dibêjin û bahweriya we bi xwe da nayê û dibê wextê zarok çê bibin ve rizqê wa ka hûn tê çilo wa xwe dîkê Rebbil Alemîn dibêjê dibê çê we ma min dabbetin we ma min dabbetin fil ardî illa ala Allahi rizquha ve ya'lemu mustaqarraha ve mustewda'aha Zanê êvara li ku dibeytî û wextê mir jî wê li ku mirî û wê li ku ê defnandin. Ê defnandin. Madem kî riziq li Xwedaya û riziq li Xwedaya îden tu ji xwe re binezimênî la mane. Ema ber hesabê riziq nekin û ber nebê mital ji te re riziq li'ennu Rabbil Alemîn wê riya ji te re vekê û biheys înnu ev zarokê hana Bieyşin muhterem û muqedder madem kî tu wacibê xwe dirabî û tewekkulê ser Rebbil Alemîn dikî. Û tişkî dî jî kê Resulullah dibêje çi? Dibê inne ehedekum yucme'u xelquhu fî batnî ummîhî erb'îne yewmen nutfe. Nutfe ya aveke biçûçik e. Nutfe ثم يكون علقة مثل ذلك دبي ولا قطعة ولا خوينك خوينك متجمدة هذه معروفة ما آه. ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم ينزل الملك عليه يأمر الله سبحانه وتعالى فينزل الملك عليه فينفخ فيه الروح ويؤمر بكتب أربعة أشياء بكتب رزقه وأجله وعمله وهل هو سعيد أو شقي. مادەم کی رزق ji ewwelê got çê bûwa رزق موجودە û رب العالمین gotiye înû rizqê vî vî evî hana ev zarokê ha li min in. Madem kî rizq li wî çê nabê di ola me îslamê de gote men'a zaroka zaroka bikê û xweda tişkî dî gotiye. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم رزق عندنا وجي وإيواج رزق Yani em jê tê fêmkirin mamoste eno eno dola insan ji dunyayê nabe qut bibe û ola îslamê her wiha hemî ola parastina vê beşê kirine yan dîtirê ji wan nimetê herî pîroz ku Xwedê Teala diyarî ebdê xwe kiriye mêjiyê an aqil e. Di derbarê parastina aqil de ola îslamê çi gotiye? Ya aqil. Aqil seyda. Ekber yanî ni'ma mezinî ku ew mezin gelkî Herî pîroz. A û pîroz û bi qedirlî el eql e. Eql e. Eql çi mana eql e? Yanî ev eql men'ayekî ji guneha dike, men'ayekî ji riya xwe her dike, berêyekî dê riya rast, berêyekî dê xweda, didê riya Musulmaniyê felîzalik li'ennu aqil cem Xweda gelkî ew jî bilind e di Qur'ana pîroz de 49 carî behsa aqil hatiye kirin. Aqil hatiye ziman. Hatiye gotin. Hatiye gotin. Çima aqil? Li'ennu bi aqil tê tê ferqê dixê neqeba xêr û şer de û tê ferqê dixê neqeba ê tiştê mufîd û tiştê qencî û xerabî qencî û xerabî. Ew eqil jî kê dihêlê ku înû tu bibê mesûl cem Rebbil Alemîn. Bibê mesûl cem Xweda. Çilo wextê ku ê aqilî wî nebê, ew aqil ji destî wî çûbê, ew na Xwedê muhaseba wî tişkî nake. Weke ku pêxember dibêjî rufi'el qelemu an thalatha. An naimi heta yestayqiz wa an mecnûnî heta yefîq wa an sabî heta yehtelim. Madem kî hê negihaya mistewa aqil li wê dê Rebbil Alemîn muhaseba wî nakê. Qelem ser nayê nivîsandin. Tiştek ser nayê nivîsandin. Piştî ku giha vê merhele hana û bi aqil bê tiştê ku bikê wê ser ê nivîsandin. Rufi'al qelemu an thalathatin anil naimi heta yestayqiza ve anil sabiyyi heta yehtelima ve anil mecnuni heta yefîq. Ê ku Rebbil Alemîn Weke tu bêjî gazin ew meselen tewbîx ji wa kesê ku aqlê xwe nadin aqlê xwe îstemal nakin û aqlê xwe xistina devereka asê de û dane dûv bê bêaqilî Xwedê gotiya çi Rebbil Alemîn em tehsebû enne ekserehum yesmeûne ew yeqilûn In hum illa kel en'am weke heywanatan e û balê bel hum bel hum adallu sebîla hê ji heywanata jî kêmtir in. Çima? Li'ennu tê Xweda tê ser heywanata de girt û ser mexlûqata de girt bi eqil. Wextê te ew eqil hiland manayê tu jî kê bûyî weke wana tu ferqa te wana nebû bel tu kêmî wa jî bû li'ennu eslen Xwedê nedabû wana heta ku ew dev jê berdin. Ê te Xweda da te û te dev jê berda û te xwe te got na ez nadime dû eqil ez ê dûme dû bêeqiliya tu bûyî dereca heywanata û ya ê ku eqlê wan nebî. Di vê di vê de mamoste ulemana me Xwedê ji wan razî bê dibê Xwedê Teala sê sinfê mexlûqat da dan çêkirin. Dibê melaîket dan çêkirin aqil dawa şehwet nekir behrawa şehewatê dunyayê û heywan da çêkirin şehwet dawa aqil nîne. Dibê ê însan Xwedê Teala kerem pêr kir we kerremna benî Adem. Aqil jî dayê û şehwet jî dayê. Îca dibê ew însanê ku hevsarê nefsa xwe bigire Aqilê wî zoriya şehawatî wî bibe, dikeve rêza melaîketa û bilindtir jî. Çima? Lora ê melaîketa şehawatê wa nîne ku aqilê wa bixerbitîne. Dibê lê belê ew însanê ku hefsar ji nefsa xwe re berda û şehawatê wî zoriya aqilê wî birin, dibê dikeve rêza heywana û kambaxtir jî. Çima? Lora ê wana kêrebena aqilê wan nîne ku tehekimiyê bi şehawatê xwe bi melezatê dinyayê bike. Îce ji bo parastina mêjî tu nerî Xwedî Teala gelek tiştê wek hişbirî qedexe kirine. Tu kanî di vê derhemê de ji me re hinekî bipeyve Ji bo parastina mêjî înû Xweda Gotiye mirova û gotiye îbadê xwe divê win hay ji eqil hebin û win te'dê li eqlê kesî nekin û win nexwazin ku yekî bêaqil bikin. Wextê ku te î'tîda û te te'da li eqlê yekî mirovekî kir ew na. Xwîna xwînek dikeve sukrate de. Lê enu eqil weka reha. Eqil weka reha. Ê ku bixwazî ku te'dê li eqlê mirovekî bike û eqlê wî mirovî çû çi bi bi dermana bê çi bi lêdanê bê Çi bi te kehrebê bê ev na eqlî wî na çû bi tê tê xwîna wî tî. Rast e. Xwîna wî çi ya? Xwîna wî xwîna însanekî kamil e. Me di wê de em peyivîn. A. Ya dîtirê mamoste pirsa me yî dawî ma bi kurtayî parastina mal di ola îslamê de. A. Xwedê Teala di riya Qur'ana pîroz de an di riya ola Îslamê de û di riya quwêtiyê pêxember de bi kurtayî çi rêbaz daniye ji bo parastina mal? Seyda mal Qur'an mal di Qur'ana pîroz de zêdeyî 80 carî hatiye gotin. Xweda Mal nav lê kiriya. Navek ji navê mal çi ya? El Xeyr. El Xeyr. Çilo El Xeyr? Xweda gotiya ve in innel insane li rabbihi lekenud ve innehu ala zalike leşehid ve innehu li hubbil xeyri leşedid. Yuhibbul mal. Xweda mal nav lê kiriye inu xêr a. Û di ayeteke dî jî dibêjê kutibe aleykum îza hadara ahadakumul mewtu in tereke xeyren الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين إذا أول شي مال زيدي هشتي جاريد قرآني دهتيا Ya dîtirî Xweda nav li mal kiriya ênu yek ji navê mal xêr e. Xêr e navekî. Ya di nuwa Resûlullah dibê malê salih ê paqij ji zilamê salihî paqij re ye. Ni'mel malu salih. Ni'mel malu salihu lirrecul as-salih. Hinek jê dibêjin dibê exî me ne feqîrî jê Îslam dibê na. Resûlullah hefza xwe ji feqîriyê kiriye. Feqîrî Allahumma inni a'udhu bike min el-feqrî wel-kufr. Mal ku hebê diriya rast da û diriya şer'î da lê bigere û bixwaze tu wî malî bênî. Li'ennu Xweda jî gotiye te femşû fî menakibîha wekulû min rizqih. Negot rûnê na Rabe, sibaha rabe û bigere li mal û ji xwe re bêne ji bo te mihtacî kesî bî. Femşû fî menakibîha wekulû min rizqih. Ya dît yek wextê got yek hate cem Resulullah hatin cem Resulullah got ya Resulullah zehebe ehlu dusûrî bil ucûr. Ê xwedî mal xêr hemû ji xwe re birin. Çilo xêr hemû ji xwe re birin. Got li mêj dikin, em jî li mêj dikin, ew jî li mêj dikin. Ew rojî digirin, ew jî rojî digirin. Lê ew wêca xêra bi malê xwe dikin û ême nînan bikin. Heta Resûla rê ne dê ber wana piştî gorê dê ber wana divegerin bi ya Resûla ma ew riyê got te da ber ma ew dîsa wa ew wa ew jî kir. Resûla dibê zalike fadlullahi. Ew fadla Rabbil Alemîn e. Zalike fadlullahi yu'tîhi men yeşa. Yanî em dixwazin bêjin mamoste wextê me jî bi dawî bû. Tu li dên û bala xwe didê mirova îro ro tu nerê kula wa derdê wa danî heva malê dinyayê ye. Lê pirsîn nake bi helalî ye an bi heramî ye. Ji ber ku ev pirê mirova bi dinyayê ve mijol dibin û bi danîheva malê dinyayê ve mijol dibin, ji bo vê yekê ola îslamê rêbazin danîn ji mirova re ku wî malî bi keda xwe, bi xweydana xwe di rêya helalî de bidê hev, wek wî kesê hat ba Pêxember eleyhî selatû weselam wek gotî destê xwe vekir, Pêxember qudûmek bi awakî qudûmek jêr danî ku her ji xwe li vî çiyayî an li vê daristanê Ku gotî kujoleka bide hev û here bazarê bifiroşe, xêrtir e ku di destê xwe ra berî xelkê veke, ha didin te û han erza te dişkînin. Em gelekî spasiya te dikin mamoste. Dema me bi dawî bû em gelekî spasiya te dikin. Bi rastî jî te xeleka me zengîn kir û bi berfirehî te bersivê me te bersiv dan ji me re û ji temaşevanan re. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Lê belê hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.